Binerên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin malpera filozofyayê. Mala we ava ku hûn me dişopînin û bala xwe didin, kar û xebatên me. Di vê vîdeoyê de ez ê ji we re teoriya madde û formê a Aristoteles bixwînim. Di dîroka felsefeyê de teoriya madde û formê, teoriya Aristotelesî ye. Teoriya îdeayan a Platon wekî navenda felsefeya wî tê dîtin. Wekî vê yekê teoriya madde û formê a Aristoteles jî wekî navenda an jî em bibêjin xala herî bingehîn a felsefeya wî tê dîtin. Aristoteles wa xwestiye ku sîstemekî mantıkî, zanistî ku bi temamî xwedîspêra aqil ava bike. Ji bo vê yekê jî di serdema xwe de hemû zanînên ku mirovan wê demê wan bi dest xistibûn top kiriye û xwestiye ku wan rave bike. Aristoteles berevajiya Platon giraniyê zêdetir daye cihana sehekî a ku em dibînin, dibihîsin û dest didine. Bi vî awayî jî xwestiye ku dinya me şîrove bike. Platon jî wekî tê zanîn bala xwe zêdetir daye cihana ku ne maddî ye. Li gor bîr û baweriya Aristoteles, îdeayên Platon ji cihana maddî cuda ne û dûr in û di warê şîrovekirina cihana maddî de jî bêhêz in û nikarin cihana maddî şîrove bikin. Aristoteles ji ber van sebeban teoriya mamosteyê xwe Platon rexne kiriye. Li gor baweriya Aristoteles, îdea wekî ku Platon dibêje ne li derveyî objektan war û demê ne. İdea cewhera hemû heyna ye û di navaroka wan de ye. Ew objektên ku em wan bi sehekên xwe dinasin, xwedê cewherekî hevpar in û ev xala hevpar di nav piranîtiya heynan de nûnerê yekitiyê ye. Ango yekitiyê temsîl dike. Form di heman demê de şekil dide maddeyê û form ew şeklê ku em wê yekû di heynan de dibînin. Ya ku şekil dide maddeyê ew form e. Di vê xalê de tê dîtin ku Aristoteles ji bo pirsgirêkên yekitî, piranî, naguhêrbarî û çêbûnê rêyekê nû a çareseriyetî ne. Madde derfetek e, dipetiyek e, ya ku wekî hêz e û ya ku dê bigihêje şeklekî ye. Form jî wê maddeyê digihîjîne şeklekî û wa dike ku ew dibe tiştekî li holê a xwedan şekil û rastaqîn. Madde di destpêkê de ne objektekê diyar e. Hê nebûye ew an jî ev objekt. Sînordar e û hê nebûye heynekî mîsoger û teqûs. Mesela perçeyekê ji mermerê li gor peykerekê ku ji mermerê hatiye çekirin, hê nehatiye destnîşan kirin. Hê şekil negirtiye. Ew bi tenê derfetek e ku hê nebûye heynek mîsoger, hê nebûye heynekê teqûs. Dema ku li gor forma xwe ew mermer wekî peykerekî derbikeve holê, wê demê wekî heynekî destnîşan kirî, ango wekî peykerekî derte holê. Wekî vê yekê di bingeha hemû heynan de maddeyekî yekem an jî em bibêjin maddeyekî sereke heye û a ku li gor formên cihê şekil digire û dibe heynên destnîşankirî jî ew maddeya yekem e. Bi vê teoriya xwe Aristoteles xwestiye ku guherîn û çêbûna ku di heyînê de pêk tê ne bi awayekî mekanîk û bi hêzekî jî der, lê bi tesîrekî hundirîn û bi awayekî dînamîk, an jî em bibêjin jîndar, organîk şîrove bike. Xwe pêk anîna formê a di maddeyê de tevger e. Bi vî awayî form, madde û tevger li gel hev têne fikirîn û çêbûna di gerdûnê de bi vê yekê şîrove dibe. Li gor Aristoteles di derketina çêbûnê de tesîra çar sebeban heye ku ew jî ev in. A yekem sebebê maddî ye, a duyêm sebebê formî an jî em bibêjin lewnî ye, a sêyêm sebebê tevgerînê ye, a çarem sebebê mebestî ye. Heke em mînaka peykerê bidin. Mermer sebebê maddî ye, şeklê mermerê sebebê formel e. Peykersazê ku peykerê çekiriye sebebê tevgerîn e. Armanca peykersazî jî sebebê mebestî ye. Ji bo derketina holê ya peykerê ev çar sebeb lazim in. Ji bo hemû heyînên di gerdûnê de jî em dikarin vê yekê bibêjin. Aristoteles gerdûnê ji hêla madde û formê ve wekî giştek qedemebûyî dibîne. Heyna ku li dereceyekê jêrîn e, ji bo heynekî ku li jora wê ye madde ye. Lê belê ji bo heynê ku li binê wê de ye form e.
Mesela keresteyn inşaatê li gor xaniyekî madde ne û xanî forma wan e. Li gor darê kereste form e. Di binê herî kur ya wê qedemebûnê de maddeya yekem a ku bi temamî bêforme heye. Di cihê herî bilind a wê qedemebûnê de jî forma zelal heye. Forma zelal nehewceyê maddeyê ye. Ew bi xwe nalive. Lê ê ku maddeyê dilivîne ew e. Têgeha forma zelal a Aristotelesî dişibe noos yan jî em bibêjin qencê herî gewre ê Platon.